Mişo, min ji bîr kir ji te re bêjim. Serê heyvê xwestina min e, tu lê mezûm e. Tu ji bîr neke ca xwe bavê xwe re bêjî û hûn werin ha. Ev kî ye ava wilo qîma xwe bi te aniye? Kî qîma xwe bi te bînê? Ev du salê te gerê û derîk nema te lê neda, kesek qîma xwe bi te neanî. Ma digirî? Ma ji te dibêjim. Em çiqas ye ji te dibêjim here ji xwe riya da, xwarina xwe kêm bê, xwe piçikî zayîf bik. Belkî qîza camê re qîma xwe bi te bînin wir. Rozayê baş çûme riya da. Û ji me dala zayîf bes qelewtir dibû. Min çûm xwe taban. Ez vegeram malê morcekek dixwar. Baş çi bikim? Ê ka ji wir bêje çi bikim? Bira ji tişkî ji te bêjim. Here xwe emeliyat bik. Hinkî bezê xwe bihilî. Ez xwe bi şev têrim yanî? Erê ji şefik. Kuro ez çi çend cara ez ji bavê xwe re dibêjim, dibêjê perê me nîne. Ya bo ji bo Xwedê tu we dibêjê nîne perê me. Ka çi bikim ê? Bira tişkî ji te dibêjim. Ez di wextê te de ma. Çi ya tişt ka bêje. Bavê te hiş te dike wele na? Eqîde hiş min dike ez kurî wî na î mezin im ma çawa hiş min nake. Yanî ser te ditirsî? Wallah ez dibêjim erê û ji ber ku wextê ez bi şevê ez dereng divegerime malê dibêjê min û kurê min şo ne axira Dilê me bi ser te ve ye. Aha, tişkî bike bavê te ser te bitirsî û razî bê te emelî bikî. Yanî êvara ez ez dereng ez bimênim? Na yaxî na, bes wî bitirsî. Eywa, yanî ez xwe di hindir û de diveşêrim, wextê bikeve hindir û de ez bêjim ê de ba ji bo bitirsê? O na, bira ew ser te bitirsî, ne tu wî bitirsînî. Ji te fêm kir. Ez ê mişkilekê di harê de kim ku xortê harê hemil mixin ji bo li ser min bitirsê ne? O na, bira bavê te ser te bitirsê. Bira tiştek te neyê. Eywa, min nû ji te fêm kir. Ehla heval. Hala. Serê min. Teka ka em bok cî bidîsin teka. Yalla. Yabo. Mişo. Mişo çi kiriye? Dî sirte xistiye? Çû ser tuwaletê dibêje ez xwe avêjim. Ya wallah ya va me dîn bike yaxî. Bi Xwedê bi şeref û namûsê ya. Em fetahandin yaxî. Wallah el azîm. Ev çi kirî me yaxî? Mişo, mişo. Xêra. Çi kirî xwe? Tu wî sexmî bixîne. Ez ê xwe avêjim û ji te xilas bim û ji vê dinyayê hebikî ez ê xilas bim. Wallah tu xwe bavî ez te bikujim. Kuro bi Xwedê heke tu emelî ke minî şefit çê neke û ez zeîf bim û ez we bime weke vê alemê hemikî û ez karî bim bizewicim xwe bi Xwedê ez ê xwe avêjim. Va em ji te re got ha. Tê bezê xwe bihilî. Erê. Hevriya bay me kir. Te emeliyatê bîr çekim bişo. Neyse yabo. Ez li xwe dirêj nakim te re. Ya tê emelî ke min çêkê ya here we tirba min û we bikola û sibe di bin koneyê ezayê de we negrî û we dibêjê û we kurê mî delalî bû. Min şo ha va min ji te re got. Yabo we'd. Fatura genim. Wa pambo bê. Wa ez emeliyê ser çekim ya. Ez baş te xanî ya nizanim. Ez bi soza we we zilama dixwazim. Soza zilama ha. Yaw xeyna em ne zilam in. Soza zilamê berê ez ê emelê şer çêkim. De dekim dekim. De dikarim deq. Ka çima te dekim? Tu çilo çûyî tu wilo dekim. Wala xortê harê û alîm kir heta. Ê ma xortê harê ku dak. Em her hinde. Xort no, kar alîm kim daxil. Yalla kê bela. Ya Allah. Dihat. Na wala ez li wir im. Xwez hatim. Xortê te daxistin hema tiştek ba nehatibê. Na na we tiştek ba nehatiye dixwe min tahkê. Çizî Tirkî yaw xananê xwe ya çî hatî yaw. Bêne xwe vire bik. Wallah ez nema zarim. We tu dibêje tu li xalanê xwe ya şîtî hatiya û ciyan dibêje li amanê xwe xerbiye hatiya. Ez li kî hatima ez nema zanim. Ya bêne xwe fire bik ya. Bêne xwe fire bik. Hemû tişt wê çê bê. Niha heka tu qaneh bû baniş pêşî ve. Ma ma ne baştir bû tu ev ezab hemû da me û bakira xortê hera heta we min dane ser tuwaletê. Hîne sabir cem te tune. Tu bêhna xwe fire nakî. Çi kir şerê? Me bêhna xwe fire kir. Yabo kîlwa genim çiqas ya? Kîlwa genim, kîlwa genim bi 750. Allah baş. Pambû çiqas ya? Kîlwa pambo ez dibêjim bi hezar û sedî. Wala baş e. Na na baş e baş e. Ya bo niha tu behsa erda dikî û tu behsa wek genim û pambo dikî. Tev de çiwaleke me heye. Ew çiwal jî Ez tê alemê de tenekê xwe min dike yanî. Ya piştî du sal din wê çewalê me yê erd têkeve destê me de. Ez ê nêvî bikim pembo û ez ê nêvî bikim genim. Bes fatorê me hatin. Ez ê emeliyatê çêkim ez vî çavî berî vî çavî. Bes tu bêhna xwe fire bik. Ha hew min şo nemre heta wek îfar şîn werin. Heq li te bû, heq li we li min bû ê min bi we biya te kir û ez daketim bi we belkî ez ez miribana ez ji te xilas bûbana. Wela min e. He ter ku ter Û ez ê çi belkî siyareka we we bênim re we li min xê û li heqê xwîna min jî we nastên yaw. Wela min qet her ser tuwaletê dîsi. Yaw dî neb. Mişo veger mişo. La hewle wela quwete illa billah. Çû û hat li xalanê xwe aşîtî hat law. Ma vî ne hezê min e. Ê te çi kir? Ma çi kir? Ez çûm ji bo ez bavê xwe ez bitirsênim elesas. Ez çûm min li ser tuwaletê û weke her car. Henekê xwe min kir û ez nema zanim ez çi bikim, ez nema zanim. Ma te ji xêrî tuwaletê nedî te herê ser. Ka bêje min, tu çawa derkete tuwaletê? Xwedê xortê ev harê alî min kirin heta çûm ser tuwaletê. Û înşallah tiştek tuwaletê nehat. Wê şiklê te li fiqirê te lo. Henekê xwe bidike wele me valê hev in elesas. Herê bira, çi kiştir bêjim. Te bînayetek dîtibaya, tu çiba ser sika trênê, belkî bavê te tirsiyaba te emelî kiribaya. Na lo, li mirina min digerê. Ha çikî dîş ter bêjim. Ka bêje. Sê apê te hene, halê wa xweş e. Rast. Xwe apê te Abdullah. Tê bîra min piçûkanî daymen te dibir dikanê. Guhika li te dixist dinya li wa xera dikir. Xwedê ez cihê wê de anî. Amê min Abdullah heke pê seha wê rasin alîkariya min. Dirab zû niha divê tu aniha rê bawan bê. Tamam ya Allah. Çûm. Alo. Hûn ê bîdaatê xine mexzena de û ne ilmê ti kesî pê dixin. Du deqekê min re tê çikê kurê? Ez çim çolê xwe ya. Daha kurê min. Alo. Wake miştar gotî hûn ê ne ilmê ti kesî pê xin û nehên kes pê behsê. Ev ne şoxlê we ye ev şoxlê min e. Dolar piçkî biha bû wî çaxêzên nû daxme sûkê wê fêda wê bê dûbil. Baş? Yala oxir bêştera. Mahmud. Amin maya. Te ku çû? Xwedê te. Min got, Ebû Cûdî ew pere xwe anîn. Aha, 4 milyon û 300 hezar. Mala wî neava, saeta wî nexweş. Beriya sê heyva lazim e anîbana. Wallah got neanîbana, min ê heyvê 50,000 fêde avêtibane ser. Û got bavê Sabir hat, tiştkî nefiroşnê de heta ez werim. We hez kir? Lê yala oxir bêştera. Yusuf çay. Bas. Amê malê ya. Hayır bana bas bak. Ya Allah. Amo. Amo amo. Amo Alem amo. birazî, Çay. serçava. Rûna birazî rûna. Çay amo. Wey çavê. Tu xêr hatî. Oy tsavi xwe tişta razî bê. Bavê te û diya te çawa ne? Xwedê elhamdulillah hem baş in û silava li we dikin. Meyze ne ez ala tûl pirsa bavê te û diya te dikim. Rast. Û pirsa amanê te dikim. Rojekê yekî ji wan nakê pirsa min nekiriye û deriyê min nexistiye. Xwedê amo em heme hişte dikin. Bi rastî yanî. Nezanim. Xwe rojê min ji cîranê te bihîst got çûye ser tuwaletê wê xwe avêjê wê xwe kujê. Erê wela amo ji bo mesela emeliya min e. Hê bavê te razî nebûye ji bo emeliyata. Na bi Xwedê amo manekê ev mişkile hemû çêkir û ji bo emeliya min. Û talî got bi soz heka mûsimê me hat ê ê enim wana wê wê emeliya min çêkê û alîkariya min. Kuro law ber pêşî bavê te herê erdê xwe ji sê xelkê derxê. Ew ev bavê te weke rovî ye wallah nayê girtin ti carî. Mirî, çekûz, qesîs Elelelelele ewî rojek qencî bi ti kesî nekiriye û ne xêrek bi birayê xwe kiriye ha. Wallah amo hewle we çêbû yanî wan çik. Elelelelele wallah tê bîram em zarok bûn û bavê te ev karî bû wilo ala tûl henekê xwe bi me dikir. Xwedê amo ti kes hij min nake ji te bêhtir û tu gelkî hêjayî li ber dilê min bi rastî yanî ha. Wallah law tu jî ser zarokê min hemû reyt. Bes bavê te ax ax bavê te. Amo vê ca ez dixwazim ez vê emeliyê çêkim ez xwe mirtah kim. Ê qenca law qenca. Ê erê amo û ez dixwazim ji bo ez bizewcim jî. Ê dirûriya. Û amo ji bo ez xwe zîf kim jî. Lazim e tu xwe zîf kî. Bes amo emelî cem doktora. Ê ji xwe emelî wê li cem textor bê mena xwe yê li cem bibî. Û û textor pera divê. Ê bi Xwedê textor belaş te çê nake ji xwe pera didî. Vê cem got ti kes nîne alîkariyan bike ji amê me Ebdulle pê ve. Ê û amê pera ji ku ênin? Amo tê alîkariyan bike û bi soz bes ez bi we bişuxlim ez ê zê heqê te hemikî dime te. Law tu zanî ez zilamekî tacir im û ez xuyayî me çûkê de û ê tacir gava xwe nadê ku pere tê de nebin. Ew perê bidine textora. Em ne ferztir in? Belê wela bes bi çi rêkê? Kurê min î mezin Mehmûd wê bê textor û nefsa vî îxtîsasê te da. Wê hingê bi soz ez hêlim ku emeliyate bi nîvê qîmet çêkî. Wallah baş e. Textorê me Mehmûd bê ji xwe ji xerîba bo we baştir e hema. Û gelekî jê hatiya û wê heyî wî ji te hebê. Wah baş e. Amo ma Mehmûdo engî de bûye textor. Law dixwînî wê bê textor. Eywa. Û sefê çenda ye niha? Sala werê bi xêr û selamet wê bekelorya bî. Eywa. Û ez û jina me tem tefiqîne ku em ê bişên textoriyê. Û ez ê li hêviyayî bim. Ya lawe çi ye? Tev de şeş sal, heft sal, heşt sal, neh sal in û wê xilas kê û jina me te digo em ê şiyên bi bê textorê pîreka. Bes bi soz ez ê hêlim nefsa ixtisasê te bixwînî ne bi kêfa jina me te. Û ez ê li hêviyayî bim. Ê law mama hê ewela emrê te ye. Û sal çine, sal weke şeqa me ne. Çavê xwe bigire û veke gû tu di xurfa emeliyata de yî. Hew, mişo, nemre heta weqî far şîn werin û Mehmûd ko û ibê wet extor. Bi xatirê te amo. Tişkî law kanûne tiştkî vexwe. Na amo, wekengî ma Mehmûd ko û webû textor û henganê ez ê tiştekî vexwim. Bro Mişo, law, bro tê çê kû derê? Azê çima cihêm amê xwe Ebdirehîm. Ev tu xeyîdî ha? Na na ez ne xeyîdî. Xwedê xeyîdî. Çû hat li wî bavê xwe yê zitikî hat. Subhanallah. Ê wele min tişkî xelat jê re negotiya. يا محمودو يا ور بخوانا ور اليفيا تبج بوت بيت اختار Ya Allah ya Rab. وانت بريمه زاروك شلونه؟ الحمد لله الحمد لله. مشو تك دنيا بويه. ايه هسين مشو مشو. ايه اجمالي بردايش خم قبل كل جم تبي. ايه دري جمال دركتي وخيدي نظام كتويه. ما غيدي يا جوز عمليات شفت شيكم وتزاني برم مرتنني. ايه بلا تشيكي وبرم مرتنني كان شنو بكم؟ ايه هسين هاي روفي تشيشتر لازم بي دكتيته تشيشتر نه لازم بي تخوكر دكي. عملي كير سر خيره بي مي بين بالي مي بين بالي هجارو تشوم. نبزعلو عليك هذاك فرنج لازم بوجو. ايه هسين تشوف السلام عليكم. Wele birazî ser çava. Kerem bike wele birazî kerem bike. Çavay birazî. Wallah elhamdülillah amo tu çavay. Baş elhamdülillah baş baş. Xwedê bike Rabbî. Birazî bavê te dilê î ser te vebû. Te digeriya çi bela te yê? Erê wallah we gelkî dilê bi ser min ve ya. Heke dilê bi ser nebana we nedişt ez bazdim ji malê. Hê Hesin. Ya Hesinê çi? Ma semahê te ne diguhê te de na? Hesin biha bûyî biha bûyî. Ka va semaha bide me. Ê amo tu çawa yî? Birazî gava çerxê çuxilînim ez semahê ve dimirînim. Erê amo, wextê ew hinek werine cem te semaha xwe pêxe. Ew çi dengê te xurt guhê perda guhê min qetan. Çi bela te yî te de ji malê qeriyayî. Ma amo, Tu halê min dibînî. Min ji bavê xwe re got ê emelî ke we şefa ji min çêkê û qîma xwe neanî. We çûma li cemamê xwe Ebdala dixwest emeliya me we bixê nav tîcareta xwe de. Aho aho! Bavê te wek rovî xwe dide vî alî û wî alî. Û em ê te Ebdala jî dayî dû tîcaretê û pera. Silav pera ba li kesî nedikir. Vê cem got ti kes we nîne alîkariyan bike ji amêm Ebdirehîm pê ve. Ê çi dixwaze birazî? Ez dixwazim te alîkariyan bike bi emeliya min û bi soz bes ez bişuxilim ez ê we perê te hemka dime te. Ser çavê me ehle û sehla birazî. Tu jî wek her du zarokên Şiyar û Şivan i ser çavê me ehle û sehla. Wey tu sax bê amo eke tu ti kesî min nebê tu li halê xwe dixwedî kî min î. Ser çava birazî ehle û sehla. Tu sax bê. Bes roja hûn dikevin tengayê min berê xwe didê apo. Wala wilo çêbû amo. Rehma Xwedê li bavê min be, tim û dayîm digot di nav zarokê min de tu qenc i. Oy tu sax bê amo, Xwedê emrê te dirêj ke û te kêm neke ser serê. Ehle û sehla ser çava birazî, ez ê alîkariya te bikim, bes divê te jî haj apê xwe hebe. Erê amo, ma ez ê çawa haj tişte nebim? Xwedê birazî ana pere di nav destê min tune ne. Tê li bendî lê apê xwe bê şivan hetayî ji Alemanya pere bişîne, ma çilo ez nadim te? Ez zanîbûm heke xwedîkî me hebê tu şivan in û we xwedê we kêm nekê ser serê min. Ser çava birazî ehle û sehla. Ma kesî we tune berê ji min pê bi birazî. Wey tu sax bê amo. Ehle û sehla. Niha pisyarekî. Bêj birazî. Welatmê sosyal û we çiqas a? 600 dolar e 600. Wallah baş e bes we heyvekê de we berî min nakê. Birazî em ê te bibin mistecfê em ê emeliyate çêkin û her heyve me hinkî bidêne teqsît. Wallah baş e. Amo ma şivan haya Almanya. Ne gayê ye wallah. Wer ku derê na? Li Tirkiyeyê di hepsê de ye. Bes ji hepsê bê berdan were Alemanya îqame stend û ratib stend ez ê wê çaxê bi te dim. Ha hew, mişo nemre heta qîfar şîn werin. Ê birazî bêhna xwe fire bik. Ma çi bi dû me de heye. Ê ma herib do mir ştexilî got di rojê de zî ji hepsê berdim wê here Yûnanê û ji Yûnanê wê meşê here heta Ta Elemanya. Xatirê te amos çûm. Ku di birazî? Ez ê çim û kengî şivan giha Elmanya û çend sal ziman bixwênê û çend sal bişuxlê hin ganê ilmê pêxe ji bo ez meşvê de heciz kim. Ê bila ser çava birazî, ehle û sehla. Başo. Sax bê. Çi bûne te wilo ya? Em Ahmet Abdurrahim. Ahmet Abdurrahim, xêr bû çi lazim bû? Xwedê min got belkî alîkariyan bike ez emelîke şeva çêkim û ez we zeîf bim ez karibim bişixulim ez we karî ez bizewicim. Ey walla baş e Ahmet wê alîkarî te re bê ha. Na walla we we bira ku ew jî û amê min Abdullah jî ev henekê xwe bikin. Wey. Tu çû cem amê xwe Abdurrahman? Walla berê min û we li ciyemê ne. Ey de baş e. Wê roj min hez kir ku tê xwe tîhar kir vana ji ber çi yaw? Yaw ma dilêm ew dil ez xwe tîhar kir bes bavê xwe tirsan û emeliyê bo çêkir ji min. Kê ev şîret te kiribû yaw? Cano wala. Cano? Cano! Xwedê heta cano haberê te be ev halê te ev hal e. Wema çi bikim ez xerî avê helê nîne li cem min. Çawa nîne hal? Here ji xwe re bişixule, pere re ji xwe re bide hevdu, emeliya xwe çêke. Ma we şixule ye, we ne şixulî me. Çawa şixul nîne? Were cem min bişixule. Oh, de ji min nayê bişixulim lo. Ji te nayê bişixulê. Nexwe here cem cano lingekî ser ling deyne, temam, û ji hadiyê ji amanê xwe bike. Na, na, Amir Abdurrahman ji Xwedê tirsê, hiç xêrê dike û ekîd ew ê alîkariya bike. Weselam. Selam. Selamu aleykum. Ve aleykum selam. Şayamo. Serçavak. Derê xerîb. Keremkê, keremkê. Salam. Bu van dera kuru. Xwedê min bêriya te kiribû û min got ez ê çim silavekê li amê xwe Abdurrahman kim. Ya mêrê ser serê min wallah min got qey ew bavê te ew perekê min şandinê deynê min wallah ji min re lazim î ya xî. Ya behsa bavê min neke we ji min re ev fetre ez wîna weke agir û banzînê ne. Çi heye? Min got yê de ev emelîke min çêkê ê we şefat ji bo ez zeîf bim û ez karîbim bizewicim û ez karîbim û bişixulim. Na na îşala wê ji te çêkin wê çêkin. Na wela wela bavê min henekê xwe min kir amê min Ebdullah jî henekê xwe min kir amê min Ebdurehîm jî henekê xwe min kir. Ê çima bavê te te purî bî pirin bira û apê te Ebdurehîm tu ji ku ne bi dilî yî bê dibê deng nayê miskerim û apê te Ebdullah Bi vê dinyê girtî û ew dinya berdayî te fêhm kir, salê gişî jî carkê berê xwe nade qublê û mêş nake. Ka tu çi hêviyê ji wan biko kuro? Vêca min got tu kesî min nîne ê ji amê min Ebdirehman pê ve. Ê erka ez ê erkariya te û çi bikim? Ez dixwazim te alîkariyan bikê we pera ji bo ez vê emeliyê çêkim û ez we mirtah bim. Tecmîlê yanî? Na amo na ev ne tecmîl e. Ez ê ji bo ez zeîf bibim û ez ez wekî vê xelkê hemikê ez bieyşim. Na law avaya tecmîl û tecmîl heram e. Amo ne heram e. Ê emelîkê û we çêkê û ev emelî we ne hewce bê îhtîmal e heram bê. Bes ê weke min ne heram e. Walla birazî elhemdullah pere hene. Te fêm kir? Bes te qisûra min efû bike ez perê xwe naxim tiştê heram. Amo Te'da li saeta min dike ne heram e. Tecmîlê law tecmîl tecmîl heram heram. Ya amo ê weke wed'ê me ne heram e. Weznan bûye 200 kîlo û we cilek ne mal min tê û û ena min jî çikê. Xwedê birazî me bihîstî heram. Amo te'del min tê û ji qelewbûna we zêde we sikerî mir çêbûye. Ê baş e birazî tiştekî ji te bêjim. Me qediman li ser hecê û korona xelas bû ku navê min hat bi soz ku ez çûm wir ez ê sual bikim heger helal be ez ê telîfonkê vekim tê her pera zaroka bistîn û tê emeliya xwe çêke û heger heram be tê qisûra min efû bike. Û kîja sal wê navê te ye? Ê bi Xwedê birazî saleke di doyî siyeyî çarê heya navê me bi xêr hat. Hehew ez ê li hêviya te bim hefteş sala mişo nemire heta qîfar şîn werê. Bi xatirê te amo. Ê bise bise. We Rebbilelemîn heca te qebûl kê û heke tu gihayî hecê li wê de te pirsî helal bû wela heram bû û wenganê min re biştexile ji bo ez ez ji wê dest heciz kim. Ê de bise ji te re bêjim ku tu çû silavê min li bavê xwe bi berewa deynê min ji min bişîne. Heke ji hecê vegerayî wenganê em ê deynê te em ê we dine te. Maşallah seheta te xweş wallah. Çawa nîne? Here ji xwe re bişûre, here ji xwe re bide hevdû, emeliya xwe çêke. Ma we şixul heye, we ne şixul heye. Çawa şixul nîne? Hûn cem min bişixule. Oh, de nayê bişixulin lo. Ji te dayê bişixulê. Nexwe here cem canor lingekî ser ling zeyna. Temam û ji hadiyê ji amaniya xwe bike. Ya o we'd, fatura gelê, wa xwe bê, we'd ze'melê serçetî ya. Ez baş tegalê em zanim. Kurê min ê mezin Mehmûd wê bê dextor û nefsavî îxtîsasê de be. Wê hingê bi soz ez ê li bo emeliyata bi vê qîmetê. Lê birazî ana pere di nav destê min tune ne. Tê li bendî leya pê xwe bê şivan heta yek ji Elmanya pere bişîne ma çilo ez nadim. Korona xelas bû ku navê min hat bi soz ku ez çûm wir ez ê sual bikim heger helal be ez ê telefon kê bikim te pere zaroka bistîn û tê emeliya xwe çêke û heger heram be tê qusûra min. Amişo. La asa serê. Kan şallah Amêd Abdurrahman alîkarî bi te re kir. Ma wala ji hemekê xwe bikir. La were cem me bişola ji te re çêtir e. Tu wilo dibînî yani. Erê wallah ez wilo dibînim. Re cem me bişola çend heyvekê te ji xwe re pere nedê hevdu. Ne mihtacê kesî be. Kerê emeliya xwe çêkê. Pere te kêm jî ket. Sed însan heye dikarê pere bidê te. Tu çi xwelê ji ber te nebetalî. Tê werê siba. خلاص بسوز صباحي الشغل يا اشتغلنا كما تشكي صبا زي فيها تبم ها دار دار Beep.